Rastî destpêkê Birêz Abdullah Ocalan însanek yanî jiyana xwe hemî kir bin xizmeta doza netewa Kurdistanê, ne netewa Kurdistanê tenê xist bin xizmeta miletên cîhanê tevayî. Yanî ji bo vê yekê însanek weke wî ev qas sal bimînê di binê zindanê de nê ke cesed binê zindanê de ye bes fikr û ramanên wî dinyayê tevayî belav bûye. Rastî komplo li ser vî kesî hatî lidarxistin yanî ne ser şexsê wî tenê hat lidarxistin ew komplo armanc jê vegotî bêdengkirina gelê Kurd tevayî û şiûbên di mintîqa Rojhilata Navîn de tevayî yanî hedef jê ev bî bi şekil esasî. Rastî 22 sal e şexsek wek Birêz Abdullah Ocalan bimîne di hepsekî de ne însanekî bibîne ne yanî fetre û fetre tecrîd li ser tê lidarxistin muhamiyê wî nahêlin bibînin nahêlin malbata wî bibînin yanî ev heddê zatê xwe dijî mebadi'ên mafê mirovan e dijî mebadi'ê heqê yanî ji bo girtiya hatîn danîn yanî Birêz Abdullah Ocalan rêbertiya herekek teherûrî dikir herekatê teherûrî yê hemberî ansîmên diktatorî yanî heqê her mirovekî her neteweyekî heye mesîrê xwe biqerirînin yanî Birêz Abdullah Ocalan jî temsîla gelê Kurd di vê meselê de dikir yanî miletê Kurd mafê wî hebê mesîrê xwe biqerirîne ji bin zulm û zordariya şiûbên îttîhad dikirin gelên Kurd çi Tirkiye de ne çi li Sûrî de ne çi li Iraqê çi li Îranê yanî temsîla gelê Kurd yê va her çar parçeyê Kurdistanê de dikir ew xwe jiyana xwe biqerirînin yan jê dewleta re bimînin yan jê îstiqlala xwe bikin yan jê dewleta xwe re gava bimînin jî divê mafên we yê şer'î pê îtîraf bê kirin û heqê we jî wek heqê hemwelatiyên wa dewleta danê wek hev bin ne muwatinê dereca duê bin yan jî dereca siyê bin yanî bi giştî banga Birêz Abdullah Ocalan ji bo Kurda û şiûbên mantîqa Rojhilata Navîn wê merhelê de ev bî. Di mafê her girtîgî heye ziyaretên dewrî ji malbata wî hebin, ziyaretên dewrî yê muhamiyê wî hebin ziyaret bikin. Mafê her girtîgî heye rewşa wî ya tenduristî her tim mutabaa bê kirin. Rewşa wî ya yanî ciyê tê de ne jî pîvanên jiyanê yê esasî bên lê ew kirin. Bes tecrîda li ser Birêz Ocalan hatî kirin yanî ev rastî dijî mafê mirovayê. Yanî mehkema mafê mirova ya Ewropa yanî gerek e yanî va karên dewleta Tirk dike va întîhakatên di heqê Birêz Ocalan de dike gerek e biryarekî derheqa dewleta Tirk de bide û biryar re bide wa biryarê ku dewleta Tirk di heqê Birêz Ocalan re derdêxe wa biryara we gotî fesix bike vê nahiyê de nê. Lê mixabin mesele hemî jî girêdayî bi rewşa siyasî mantîqê de nê. Giştî yanî Mehkema Ewropê ya Mafê Mirovan jî ew jî tê xuyakirin museyese. Çimkî ji beriya niha jî çend dawe hatin rakirin ji qîbelên parêzerên Birêz Ocalan de nê. Ew dawe jî hemî hatin redkirin. Ti biryar rastî jî nedan di vê nahiyê de nê. Redkirin, qebîl nekirin. Îtîradatên wan wekû muhamiyên Birêz Ocalan li ser dewleta Tirk rakî ji beriya niha di Mehkema Ewropî ya Hiqûqil Însan. Salvegera vê komploya bêguman ji mezinbûna komploya ku çêbûyî û li hejmara dewlet û hikûmet û dezgehê ê navnetewî ê ku bi hev re îştîrak bûn di vê komployê de tê xuyanîkirin mezinbûna vî fikrê serokatî û giringiya wê û xeteriya wê ser sîstema sîstema re'smalî û ya ku dixwaze hemî gela têxe bin destê xwe û bin tesîra xwe de. Ji bonî fikrê serokatî xeteriyekê li ser vê sîstema alemî re'smalî çêdike boyî esasgirtin esasê vê fikrî azadiya jinê ye. Ji bo wê yekê heger jin azad bê civak azad dibe. Ji bo azadkirina civaka û azadkirina gelan li dijî berjewendiyê sîstema re'smalî. Tê pêkanîn bo wê yekê her dewletekî desthilatdar xwestin muşareket vê komployê de kirin û seroka komplo ser serokatî çêkirin wî dîl hatine girtin teslîmî dewleta Tirk bû. Wek ez wek jinekî Kurd gereka em hemû jin li vê serokatî xwedî derkevin, li fikrê wî xwedî derkevin, em asta xwe yî perwerdeyê bilind bikin, asta tekoşîna xwe bilind bikir, ji ber ku azadiya serokatî hem azadiya gelê Kurd e, hem azadiya gelê bindest e, hem azadiya jinê bi xwe re tîne. Ji bo wê yekê banga min hemû jin heye li serokatî bi xwedî derkevin û li azadiya xwe bi xwedî derkevin.